Xwendekarên Pola Sêyem pêşaneya resmê vekirin, zarokan resmên karakterên navdar û yên herêmê çêkirin. Hin zarokan bi cilûbergên wan jî li xwe kirin di pêşaneyê de dîmenê gelkî xweşik û ê rengîn derketin. Em ê herin midyadê pêşaneya zarokan bigerin. Li Midyada Mêrdînê xwendekarên Pola Sêyem ên dibistana Fadê pêşaneyek vekirin. Pêşane di çarçoveya çalakiya bi destên biçûkan pêşketina hunerê de hat organize kirin. Zarokan resmên karakterên herêmî û yên klasîkên navdar ên dinyayê çêkiribûn. Öğrenciye me jî resimne gelekî xweşik çêkirin heqetan. Yani li gora emrê xwe resmê got çêkirin gelkî xweşikin û me gelkî eciban. Tiştê halo ji öğrenciya re gelekî tiştekî baş çêdibe. Xwendekaran bi boyaxa guaş resmên ji hev xweşiktir çêkirin. Kaçık kuru hatın resmimi mezandın, sonra hatın resmimi mezandın, sonra kanin oyun istin. Hin zarok cilûbergên herêmî li xwe kiribûn li ser hinan jî kincên karakterên navdar hebûn. Az beğenmiş kırım yakla. Hoşuk çebuna am gurur duymuştun hayal çekin am yalnız çekin ama tebrikten. Resim çektirdim. Hoş bir. Resme de yetişiyor. Ya dede korkuta. Amiro resim çekirin. Vatam çekirin derek heyecanlıydım. Malbat dibêjin zarokên me bi vî awayî derbarê klasîkên dinyayê de agahdar dibin.